Kiryar û biryarên Grûpa Sultan Şah Silêman li bajarokê Şiyê û gundên derdorê, jiyan û semyanê xelkê deverê dixin jêr metirsiyê de. Ev dîmenên mala pîrejina Kurd Ferîda Xelo, hevjîna welatiyê bi navê Înat Mihemed li bajarokê Şiyê ne. Piştî ku çekdarên grûpa navborî tevahiya kelûpelên nav malê dizîne, agir berdane malê. Fermandarê grûpa navborî bê hesab biryarên zalimane li dijî xelkê deverê derdixe û tevahiya deverê wekî mezreyekê ji bo xwe û çekdarên xwe hesab dike. Mihemed El Casim fermandarê Siltan Silêman Şah çend biryar derbarê mewsima zeytûnan de derxistine. 10 ji sedî ji dahatê ji cotyarên Şiyê û gundên wê yên ku li gundên xwe dimînin tê standin. 15 ji sedî ji dahatê ji birîkar an ku wekîl tê standin, eker birîkar bav, bira an jî diya xwedanê zeviyê be. 25 ji sedî ji dahatê ji birîkar tê standin, eker ew birîkar ne xizmê xwedanê zeviyê be. 35 ji sedî ji birîkar tê standin, Eger xudanê zeviyê alîgirê berê yê rêveberiya xweser be, divê her cotyarek tenekeya zeytê ya vala bi 800 lîreyên Sûrî bikire. Grûpên çekdar 50 lîreyên Sûrî li ser her tenekeyeke vala ji cotyaran distînin. Heman fermandarê grûpa Sultan Silêman Şah ku bi navê Ebû Emşa tê naskirin û grûpa wî jî bi navê Emşat tê naskirin, bi kuştina cîgirê Serokê Encûmena Xwecehî ya Şiyê Ehmed Mistefa tohmetbar e. Her wiha di parçevîdyoyekê de jineke koçber ku hevjînê wê bi xwe çekdarê grûpa navborî bû, Mihemed El Casim bi destdirêjiya seksî li serê tohmetbar kiribû. Tevî tohmetên kuştin û destdirêjiyê hîç aliyek ne ji desthilatdarên Tirkiyê û ne jî ji opozisyona Sûriyê rê li wî fermandarê çekdar nagire û ew bi kêfa dilê xwe biryarên zalimane li ser xelkê devera Şiyê disepîne. Hisên Omer, Rûdaw.